Li gorî daneyên saziya îstatîstîkê ya Tirkiye TÜİKê di nav 20 salên dawî da enflasyona herî zêde di nav sala 2023 da pêk hatiye. Mavi marka mavi 150 liraya abi. Ev encam di bazar, sûk û kolanên Tirkiye bi taybet jî yên Enqerê da xwe diyar dike. Bazargan û esnafên Enqerê sala 2023 ji bo xwe wek saleka herî xirab nîşan didin. Di sala 2024 da jî ti hêviyeka erênî diyar nakin. Bandora viya herî zêde jî li ser meywe û sebzeyan xwe diyar dike. Fiyatlar biraz uçuk tabi. Aboriya Tirkiye di navê salê da gelek nebaş derbas bû. Bihayên her tiştî pir giran e. Li bazaran an ji marketan ti ferq nake her tişt giranin. Litrek rund û 100 lira ye. Mûçeya herî kêm 11,000 e. Bi vîya nikarî qet tiştekî jî bikirî. Yên serî jî naxwazin vîya bibînin. Pirsgirêka aboriyê hema di hemû sektoran da xwe diyar dike. Postayê Kêran Salîh Taş dibêje ev pîşe ji bav û bapîrê me ji me ramaye. Lê me ti gav demeka ev qas xirab nedît. Günden güne daha kötü yani başka bir şeyi yok. Her roj li gorî roja berê betir xirab dibe. Îro tiştekî difroşî, sibe diçî cardin nikarî bi vî bihayî bikirî. Ev aborî wê heta kengê wiha bibe ti kes jî nizane. Di sala 2024 da wê guherindinekî çawa bibe hiç diyar nine. 2023 yılı hiç iyi geçmedi. Sala 2023 di warê aboriyê da gelek xirab bû. Her tişt ne bi roj, saat bi saat zêde dibe. Di sala borî da tiştekî ku me bi 5 lirayê dikirî, di vê salê da bi 500 lirayê dikirin. Aboriya Tirkiye di astekî gelek dijwar da derbas dibe. Hêjayê diyarkirinê ku li gorî rêxistina pêşvebirin û hevkariya aboriyê OECD mezinbûniya Tirkiye di sala 2024 da sedan 2.9 diyar kirin. Wateya viya jî ew e ku sala 2024 wê li gorî 23 xirabtir derbas bibe. Nêrina gel jî vê yekê serrast dike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.